kiro bes tiştî çêbîye û fe milet mihtoc tazîye, milet mihtoc mêkirina, em mihtoc hevdi quwat bikin wê îştê me çîşkê bernamecê xwe gawirî. Fe min xwest hinokî hir û ez ser tiştkî bi deng kim, ser nirîn, nirîn, çavê te. Çavê te ne ê bes cesedî, çavê te û çavê min ruhî yan. Em çi dibînin? Waqe tiştkî dibe, waqe tiştkî dibe lê nirînê Xwedê tiştkî din e. Waqeî tu tê de û êşeke û zanin ê min yanî mîsal, mîsal. Noko ser min wê şûrê mehesibînin bes go hesibin ne mişkile ye bes mehesibînin. Yekê mebên yek sifrê em ê te li derve bibînin. We mebên okê eyb e. Em meriyê hev in no meşê. Okê. Wextekê ino me timî digo xêr e. Meselan mîsal birêk birok dihe dew çor sal e nediye xok xok nediye nizam çiqasa sal. Fe heftî çûnî jî min we go min go yimkin pir kesa hevdi nediye bi sebeb zirûf bi sebeb tiştî dibî meselan dêk bavik li Kobanê ne qiçkê xwe li Reqê ne ya li Dêrizûrê ne ya li nizam li ku derê ne. Fe yimkin kitabê pêroz jî ser Yûsêf we dibe. Yûsêf hat firotan, Yûsêf tengosîk dî, Yûsêf êşekik dî ji biraka û parçebîn çêbî mabênê wî û biraka. Lê mecaa çêbî, Xwedê ne rind bî doxê mecaa çêkir? No. Mecaa çêbî, fe doxê mecaa çêbî birokê Yûsêf û Yûsêf û Xwedanê Yûsêf hevde dîn. Rêkê Xwedê xêrî rêkê me ye, fikrê Xwedê xêrî fikrê me ye. Wê îşte eheba em kê li umûro bi çû binerin. Yanî ek cara eyetek heye timî ji 15 salo de eve eyetê timî dixwînim û timî ev bi xwe re dibin. Xwedê Xwedê xitat selam heye ne xitok xitat selam. Oştî. Oştî heye ew manê em bielmin dersikê. Wê îşte onokî Yek car li umûra yimkin hîsar çêbî bes vê hîsarê çêbî hêşt kirmanc wîn zanin we li muzahara sêr kir derdorî Ewropa û li Tirkiyê û li Îranê û li Kurdistanê û li derkê sûretik ranebî ew sûret rabîn ji çendiko bes wîn zanin tiştkî tenê azadiyê ji Rojava re dixwazin Rojava û Rojava û Kobanê û Pûrî qîskikê hêşt omem gî pê bihezin. Yimkin wano şer xwest bes Xwedê gî fitiland xêr. Yûsêf we go, Yûsêf go entum eredtum lî şer welakin Allah sana'a bî xeyran. Allah sana'a bî xeyran. Yimkin me tu çû bikire û tu werê şûrê Xwedê bibîsê te nedibîst. Te digo her lo ebûşim. Xwedê hêşt noko duhu nizam çiqasa me re telefîn kirin û em kê wan kenîsê. Ew kenîsê we li filan derê heye, ew kenîsê we li filan derê heye. Ew rind e wî yekî ji min re ozmîş kire, rind e tu derketî te te xwe pak kirî ji vê vê fikrê. Min got noko tu we dibê ne sona xeber digotin. Bes xêr e leno heqîqet keşif bî. Imkên Kobanê qiçkê xwe ji mêj nedibîn. Vê tişta çêbî Miletî Kobanê gîfe tilî Kobanê. Miletî Heleb ê Efrîn Heleb bî nediçî Efrîn te bikto te bikişto er lo ez derim Efrîn. Gî çû Efrîn. Miletî Qamişlê gî. Wana şer xwest bes Xwedê xêr fitilan. Biroka hevdi dî xoka hevdi dî porîk nan heye li hevdi payî dikin. Wow! Kurd bîn yek. Nemo hew zeîmî te hew zeîmî me hew hizbî te hizbî me no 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 Kurd bîn yek. Me çend sal e melmê dikir me destê ya Reb miletî Kurd bûye yek ya Reb bila em bibînin ya Reb miletî Kurd bûye yek. Tu dibînê muzahara derdikevin tiştekî tenê bon dikin. Wow. Heva încazek e. Me kirmanc bi hevde re kum kirana eûzû billah bes seke destî Xwedê sah tethiye çêbîn û Pir tişt çêbî bes Xwedê hewlan xêr. Wê îştê hir û dengkirinê min ser bibîn, bibîn, bibîn bi çavê Xwedê, nirîn. Min zanî eheba kitabê pêrûz ser vê wed'îno ku ne Alan Mistefa we dibe ew Leyla Ebdulletîf ew Mîşêl Hayek no no Yesû el Mesîh we dibe. Berî 2000 sal mêrik deng kir bes kesî nebîst, kesî wajê tune bî. Berî wê ez ki dixwazim honokî ayetkê ji we re bixwînim di Yuhenna do, Yuhenna 6. Yesû dibê çi? El-kelam ellezî kellemtukum bihî huwe rûh we heyat. Kelam ellezî kellemtukum bihî fe cesed ser cesed den dike û ser rûh den dike. El-rûh huwe ellezî yu'tî el-heya 63 6 63 Ve emme cesed fela yufîdu şey. El-kelam ellezî kellemtukum bihî huwe rûh we heyat. Fe herû ge ewel cor ti tê ew ti ewel cor me dibîsê li ser Facebook xok birokê me ê li ser Facebook bi me re ne ji her derkê. Ez dixwazim te re bibim Rîsalê Mesîh ê esosî rûhî bî. Rûhî bî manê çavê min û te vekirî bê. Rûhî bî manê ez û ti vo nos kin. Wê di Încîlê Lûqa do, gi ti herê Încîlê Lûqa bibîne, ez dixwazim bes ono muqeddîmok çûçik çêkim, manê wîn zonibin ez ser çi den dikim. Încîlê Lûqa Mesîh dixwe dibê hot û destpêkê destpêkê xizmetî gêndi dibê ke adetî ket rûê ket perestgê ke adetî yewme sebt weqefa liyeqra ve qeddemû îleyî kitabe nebî Eşe'ya ez ji Lûqa 6 ew çor dixwînim. Dibe û poşê kitob vekir û çi dî? Ruh Reb aleyye liennehu mesehenî liubeşir el-fuqera erselenî liunadî ez şondim manê ê ê mesûr ê otini girêdon ez wino ozod bikim bil-itlaq wel-umî bil-basar yanî însanê kwîr bibînin însanê kwîr bibînin. Yimkîn noka ez tu bo dibînin bes mehdûd e pîşê xwe. Ez nabêm tişt yanî çetinê xwe mînin ya ez we bîm xeya ez ser xwe denkim. Wek gokî temo dixê go dikin cût manê virdowê de bi rokî xwe negirê hevalî xwe negirê dibê ew ê dîdinin manê bes pîşê xwe binêr terkîz ke. Wê îşte eheba em kûr bibîn em kûr bibîn xêrî pîşê xwe em nabînin. Em kûr bibîn. Qisatê yekî kûr ez ji we re ewil dim poşemen. Yekî kûr qisatê xwe ewil didê. Dibê ez çûçik bîm û ez mezin bîm. Digotin ser behrê hişîn e. Bes min çi dîbî ino hişînik yanî hişînî gamiq. Bi min re digotin Meselen ferû, ferû min nedîbî, qîzkê qîzik min serî xwe de tiştin resimandibî. Bêro gotin çûk ji wê tawlê xwe hebî, qelem ser tawlê re dibir donî ji wê dengî çûkê hewa. Dibê dixê min çûk dest xwe kir min zanî çûk ne wekî wê qelemî ye. Dibê ez kwîr bîm. Însanên heye kwîr e. Wê îştê Ga em kitabê pêroz Mesîh hot ji me re hewl dê berî 10,000 sol xêr ez vê muqeddîmê çêdikim manê ez ji te re hewl dim di Încîlê Mette do 24 Mesîh den dikê dibê tikê çi wext werê tikê çi wext werê tikê çi wext biftilê telemîzê wî den dikin. Dibê doxê rûniştibî 24 di Încîlê Mette do dibê Alamat rucu'ak ve intiha'e zeman, Yesû vêro got çi bû telemîzo ro, Ayet çor, 24 çor, Hoş xwe hebin milo kes ji xwe ro bi we nekenê. Pir kes kê werin bi novî min ino ez Mesîh im lê kê we hindo bikin. Dibê pir kes kê werin. Wînê bibîsin bi herbo û û exbarê herûb. Mimkin bî heftokin li serî salê de Emrîka kê li Îranê xê û Îran kê li wan xê û Îran kê li Xelîc xê û exbar herûb. Mesîh berî 10,000 sol wegû ne Alan Mistefa û Mîşêl Hayek û Leyla Ebdulletîf berî 10,000 sol Mesîh got hoş xwe hebin milo kes ji xwe re bo nekenê. Hoş xwe hebin. Dibê eya çed fe iyyakum bi xwe iyyakum di di vir do en terteibû dibê fenzurû unzurû dibê bibînin di 24 6 Ayet 6 Metta, Încîlê Metta. Di wir de dibe dibe hoş xwe hebin iyyakum. Hoş xwe hebin wîn çi dinarin, wîn çi dibîsin. Hoş xwe hebin wîn çi dibîsin. Ve işte em dibînin ya hebe dibe umma tenqelib ala umma. مملكة على مملكة، تحدث مجاعات وزلازل في عدة أماكن، ولكن هذا أول المخاض، كل هذا أول. هفو دست پێکێ شاکێ دبێ vê tiştokê bibe xêr e ya Rab xêr vê tiştokê bibe لأنه şûrê Xwedê dûr ketin. Şûrê Xwedê dûr ketin. Wî zanin here Nehemya bibîn û here wî zanin yek ji mişkilê tewrî esosî şe'bî Yewdî xêr ket vê tengosiyê û em xêr dikevin tengosiyê yek ji wano dibê qiçkê xwe zebaih diqedimînin. Qiçkê xwe dikin qurban. Qusîra av kin. Me jî qiçkê xwe kirin qurban. Serî çiya û li her derkê. Lanet xwe tê ser erdê. Di derkê de dibê dibê cîkî erdê pok tune ye. Cîk li erdê pok tune ye. Illa mo xwîn rijî ye. Wê tiştê hebe em çi dibînin? Em waqî dibînin û timî em lûma ji xêrî xwe dikin, bes em lûma ji xwe nakin, em xwe fehs nakin. Wê tiştê dûrê me ye, dûrê me ye hir û toliyê îctîmaî, eya ti ke dixwazin bi te re bimînê, te di heyatê xwe de we kir, we kir, te we nekir li te dimînê, bes ji wê eyetê pir tişt elimî. Dibê wînkê bibîsin, wînkê bibînin, zelezêl, birçîbûyîn, xêrê çêbî, leano em ji Xwedê dûr ketin. Paşê dibe, Yusellimukum en-nas ilel-azab, yeqtulunakum, Kê we bikujin. Nizam ku we xwendî nexwendî ne? Dibe kê we bikujin. No no di Mette de ev were dibe. Mette 24. Dibe yeqtulunakum, tekununa mukrahina lede cemî'il umem min eclî ismî. Te xeya tu novî kê bonkê ne mişkil e bes tu bibe mesîh bi panol te dixin. Ser te dikevin te qebîl nakin. Bes te go mesîh te go şûrê xwedê ono dibe heq ono dibe te qebîl nakin. Dibe wînê bibîsin yusellimûkum yeqtulûnekum ilel ezab tekunûne mukrehîn lede cemî'il umem min eclî ismî. Dibe di wê lehzê de yerted kesîrûn. Yusellimûn ba'dahum ba'dan, yubğidûn ba'dahum ba'dan. Ji hevdi xêle dibin, ji hevdi teslîm dikin, fesodiya li hevdi dikin. Noko xeya xeya ne mesîhî ne. Meşî ne mesîhî ne. Noko pirik hene çûyîn gundê xwe tê 500 dolar bide ez ê te bêlim. Tu 500 dolar nêle nede yani. Mixtorê di me. Mixtorê di Efrîn û dero. Noko mixtor giyê ji min xêle bibin. Gibovkî te mixtor e axir emê min e. Çolê dêkê te jî mixtor bê. Te were me molê te hîma, me milkî te hîmaye kir. Te hîmaye kir. Yusellimûn ba'dahum ba'dan. Ji dîn kî ne, ji eqîdokê ne û virro dikin mehê tê gîkê rojiyê bigirin. Paşê dibê ê dijmin me çi kirî bi Xwedê Xwedê em ê hiştine we xwe xwe bi hev di çi kirî. Birokê di hev in, pismamê di hev in. Ji tê dîwarkî kûke hev di tînin. Hevdi teslîm dikin. Fesodiya li hevdi dikin. Teqrîra bi hevdi ro dikin. Paşê tê kê werin ê xêrê dînî we û eqîdê we. Lo ya xî rind e em ji wê fikrê xelos bîn rind e em tehrîr bîn. Ji Xwedê çavê me vekir em ji. Kes neyûrê bibe emîn. Rind e çendik hene. Ji min ê ez bi xwe re deng dikim. Yazhar kesîrûn minel enbiya ed-decele. Pir pêxember virakê derin wekî noko feso wanê di ser televîzyona tên der kê ono bibe û ono bibe û ono bibe û em jî sêri dihe ecebê bextê wek weyî dibe bişîn qurban ke ez kê nizom menê qîzê te û bextî qîzê te û rizqî te û seferê û nizom çi. Dibe pir kê hindo bibin. Yudil kesîrûn. Wez ye'emmil ism. Ye'emmil ism. Gunehî pir dibe. Ye'emmil ism. We tebrud el mehebbe ledel kesîrîn. Ye'emmil ism tu zanê gunehî ye. Enwaê gunehî yê gîn e. Gunehiyê viro. Wey îştê el mê dikim hir û Xwedê çavê me veke em heq zanibin. Em heq bibînin. Em heq e'lan kin. Kitabê pêrûz dibe bibînin, hoş xwe hebin. Wê îştê hir û elmê dikim çavê me vebibe. Di Încîlê Lûqa de dixe Mesîh dibê, Aho tu min manê çavê we bibin, vebibin, manê wîn bibînin, ez û tu vo bibînin. Yaemm el-ism we tebrud el-mehebbe lede el-kesîrîn. Hezkirin namîne. Evo ne Alan Mistefa we got, ne Mîşêl Hayek we got, evo Yesû el-Mesîh we got. Emîn? Berî çend hezar sal? Okey. We dibe lê we nabe. Noko li vi derê ev bibêm wîn bi çenda re denokin her yek ji me bi heft heşt karo denokin. Ev ê tewrî hindik. Qeherî ye. Dehe dew pênco re denokin. Bi mêrî xwe re denokin. Dibê mêrî min merî ye. Ê te nekiro mîsal. Noko hûn ê li me ser yani qezdî te ez im ez nizanim. Ya xeyo hûn xêr dibin ser xwe. Noko ez li vir şûrê Xwedê derdikim hûn xêr dibin ser xwe. Bavik bi qiç koro denoke, qiçik bi bav koro denokin. Wow. Xêr e? Mewqif jê birî. Paşê dibê, Welakin ellezî yesbut hetta nîhaye fehuwe yexlus. Dibê î bisebirê heta bisebtê. Bisebtê di îmanê de. Bisebtê di şûrê Xwedê de. Bisebtê di heq de. Bisebtê di hudûrî Xwedê de. Î bisebtê heta toliyê dibê hewkê xelas bê. Wê îşte ya heba hir û min dixwestano kî em xaseten ber em bibînin, em bibînin, Reb çavê me veke, bila em heq bibînin. Yimkin tu bibê ê rind e ez nizanim bixwînim yorum. No no Încîl mesmûa ye. Tu konê bibîsê. Tu konê werê ji me pirs ke em konin ji te re wildin. Kitobê pêrûz dibê çi? Ge ez cîkî derim cîkî derim cîkî bes ez nikonim biîşim. Ez derim wir û ez derim wir û ev rol wir dikim û ev rol wir dikim û vir û ev rol xwe dikim û ez qiçikê xwe jî dielmînim vir û. Netîce emalê me û teserufê me. Ya emmil ism. Gunehî pir dibe. Fesewfe yunada bi bişaretil melekût hazihi fil alemi kullihi şehadeten lî lede cemî'il umem we ba'de zalik te'tin nîhaye. Kitobê pîroz ji me re hewl dide dibe poşê dawiyekê were. Wê îşte ya heba ez û tu va waqîî em dibînin, êşekê em dibînin, nirînê em dibînin. Wîn zanin gerek çavên ecer li cem me hebin. Ino kî ez dixwazim du sefho biqulbînim be şîndo. Ishah 27. Telemîzê Yesû hebîn. Telemîzê Yesû hebîn timî bi Yesû re derin, tên, î dimeşin, dixwin, vedixwin. Yesû mesqeriyo dike, Yesû nikto nikteno hewl dide yek carê nikte Yesû boyêx bîn bes mesqere dikirin yonê mêrik. Okey yanê meselen got ez kê Hîştir di qulê derziyê re derbas kim şevo got Yesû çi xorî? Çû Fe meselen nukto kono kî hewl do nekenîn. Fe Yesû bi telemîzo re şeba bi elimîne rûtînî Yesû no dixê vedixê xew dikê ro dibê rû dinê rûtîn elimîne. Cora bi çavên ecer li Yesû nenirîn. We îşte hat sok bî Cebel Tecelî. Telemîz sê birin ku bimeşin şebab, şebaba ku çi him dîsa hewna birin, dîsa çûyn, dîsa nizam çi û dengkirin çêbî û înşîqaq çêbî telemîza de bes ji xwe re di vê hadisê binir. Yesû çû ser çê manê li mêkê dibê doxê çû gîşt jûr ser çê derbikêro dibê feşe'a wechu keşşems. Wesara siyabehu beyda ke'enwar we iz Musa we Eliya qed zahara lehum yetehaddesuna ma'hu febede'a Butrus yequl Yesu'a ya Rab ma ehsene Orta xwe ni Butrus çavê gênde vebûn çavê xwe vebûn got çiqas rind e em sê çadira çêkin yekê ji te re yekê ji Eliya re yekê ji Musa re. Dibê doxê den dikir doxê Butrus we digot dibê ewrik do ke ser Û dengek ji ezmên hot, got, Hevo, Yesû hev, layî min e, Haza huwe ibnî l-hebîb ellezî bîhî sururt kulle surûr lehu isme'û. Dibê di wê lehzê de, di wê deqê de, Felemme semi'a t-telamîz s-sewt weqe'û ala wucûhihim murte'ibîn. Dibê ji ji weh coro şogirtê Mesîh ketin, ketin erdê. Faqtaraba minhum Yesû we lemesehum we qala inhadû. Wîn zonin ayetê ez kê bi te re bibêm. Yesû el-Mesîh kê were bi te re bibê tu ketî, tu te xwend yimkin û tu te fehm nekir heta û te nizanî heta naka kitabê pêroz bi me re dibê çi? Dibê doxê ketin wana çi li Yesû dinirî? Yesû mêrik darê de çavê xwe dişûnê, doxê dar dikê adî lê nirîn. Dibê lehzokê de nirînê wan hat gewrîn. Nirîn. Xweka me birokê me gi heta noko nirînê te îtîcahê Mesîh newtî gewrîn hoş xwe hebe. Gi tu ketî û tu yîn nabînê dibê ket, ketin, telemîz ketin. Ji weh cara ketin. Dibê di wê lehzê de Mesîh destî xwe gondê. Guro be. Tu zanî yimkin Mesîh nate, yimkin birokî te, yimkin xokê te, yimkin meriyê te bi te re dibe bes lo, bes lo, bes ti li erdê ro be. Ro be heyatek ecer ji te re ye. Ro be rêkek ecer ji te re ye. Ro be miletî kurd ro be terîqek ecer heye. Heyatek ecer heye. Bes tikê ro bê. Ji rotîn û ji qewqeeyê te xwe kiribiyê derê bes e. Min û te ve xwe kiribî qewqeokê. Rêk, xelis. Emî dixwin, vedixin, emî bi kêf in. Mêrik Yesû her fetrokê mosîyo ji me re çêdike, emî dixwin, emî bi kêf in, heyatê me anokî rind e. Lakin di lehzokê de Yesû ya waqi'egî gewirî, waqi'î wan. Bes li kê ma hewna robîn û dîn. Robîn û dîn. Çavê te li ku ye? Çavê min li ku ye? Çavê miletî melkê ye. Li Tom Barrack e, li Rûsya ye, li Tirkiyê ye, waqeke were gewrîn. Dixê çavê me vebibin. Dixê em rêkê zanibin. Xêrî wî tune ye. Me ban pir keso kir. Me digot wana tarîxê Kurda binir, dîrokê binir. Pir kes hatin. Bes waqe gewrîn? No. Êşek rakirin? No. Nexweşi rakirin? No. Hirû û siba û heta bi heta. El mê dikim tişkî tenê ya Rab çavê me vebibin, çavên ruhî di bi me de em rêkê bibînin. Hûn zanin ayetê tolî ye Ebû Adem wilo li cem we bimînê. Manî min yozmîş nekirî bes doxê me hinokî Hot bî milet ket êşekê, tengosiyê. Ku em bi hev re nihemiye vekin. Vayê mila ji me re bimîne, okey heva ji we re bimîne. Nihemiye nehe. Dibê qiçkê şebî yewdî sekinîn. Rojê girtibîn murtedîne el-mesûh muteaffirî ruûsihim bi-turab ve ezele el-îsraîlîyûn enfusehum an el-ğureba bibe an el-ğureba yanî ji însanêt xerîb xwe dûr xistin. Xêr ğureba hûn zanin qusîr av ke yeke ji êşekê me diye ğureba ketin nav me û teslîm kirin. Xwîneti kirin. Ğureba. Û me got, Vanê ğureba birokê me ne. Ixweti şuûb in. Dibê ğureba we ezelû el-îsraîliyîn enfusehum wana qerar kir xwe ji çi ğureba. Paşê çi kirin? Hûn zanin miletî kurd daxê xwe ji seqafetê û adet û teqalîdê ğureba û Xwe dûr xe, dibe xwe dûr xe. Wê çanî. Weqefû we weqefû mu'terîfîn bi xetayahum. Sekinîn îtîraf kir. Xêr e, lo te çi şaşbîn kir, lo min vê şaşbîna kir. Wîn zanin daxê di nav xurebe de bîn, şaşbînê xwe nedîbîn. Nizanim ku we eya dîye lê min tenê dîye. Ez ji nihemiye nehe dixwînim. Nehe yek. Ez tiştkî rûhî ji te re hewl didim. Ne tiştkî meşairê te hinokî. No no no. Ortox meselê meşairo min berdo. Me têr xwe ji meşairo. Îşte çîçkê we'zê min li hinokî nerm bê, hinokî yek sivik bê, manê mero nêşê. Ya ewlad el efaî. Dibe berî giya xwe dûr xin ji wana û îtîraf kin. La şaşbînê te çi bî? Şaşbînê me wana bî. Şaşbînê te înan ke erê min jî wê şaş. Hûn zanin ge em nav hevdi de bin, em hevdi musarehe dikin û em ge em ne di nav hevdi de bin, em îtîraf hûn zanin em qînaa dikinê. Î eslî xwe ereb li vir ew ser û kirmancî zanê hûn zanibin kirmanc sîqetê bi ereba nake niqta û xelas. Tu jina gênde dibê, tu mêrê gênde dibê, înan ke kirmanc xeyo noka qoserî tesîr bîye bi bi seqafetê derdûrî me bi du rûçkayê kirmanc, sê ribî kirmanc o. Îtîraf dibê îtîraf kirin bi xetayahum we xetaya abaihim. Wîn zanin çi wext gunehê xwe dîn, dayê xwe dûr kirin dîn. Dayê xwe tu xwe dûr xê ji mişkilo û dero tê bibînê. Û paşê çi? Ve mekesû fî emakinihim heysu tulya aleyhim min sifri şerîa Reb îlahim rub'en nehar yanê çor saeto bes şûrê Xwedê dihat xuyan xwendin çor saeto dibê paşê hemd û mecd navî Xwedê bilind kirin. We îşte em tên kenîsê dibên şebab dibên çi? Lo heva çi qoso derêje de em ke herin kenîsok din xêr e? Kenîsê wan hemo zû ye xelos dikin. Mesela ne kenîse ye ya heba şolê te herê nizam ku derê. Her ku do derê here. Bes mesela eno ez û tu vo dûrik me heye. Dûrik me heye em li pîşê Xwedê bisekinin û îtîraf kin. Em li pîşê Xwedê bisekinin û bibên ya Rab em noko noko wextikê şebab dihatên min didî bi hev re deng dikin çi heyrî bîn kê çêlo êm kun mezraa doxistibîn bernamecê mezraa paşê bobcî doxistin paşê nizam çi yanê konin şeş saeto ser bobcî bilîzin konin şeş saeto nizam çi bilîzin konin dew heft saeto bes bibê were em li mêkin em pişê xwedê bisekinin û îtîraf kin tûbe kin erê erê ez ê noko werim hema hem vir û werim darê û noftilê. Paşê dibê, Reb me çi kirî? Lo tu neseknî û te nebîst û ne te dî. Ne, ne darûrî li kenîsê di mal de, li ber feraqo, li şixul. Reb ez sekinî me, elmê dikim, îtîraf dikim. Ez molê xwe êno ko meselen 24 mê, 25 mê, eceb maaşkê çi wext were. Sê ribî milet no ko jî li vi derê li kenîsê me Sê ribî milet fûlo û felafêlo difikirê. Em ke em çi bixwin? Dibê weqefû mu'terîfîne bî xetayahum. Dibê sê saeto. Sê saeto. Sê saeto bes îtîrof kirin û sê saetê din şûrê Xwedê bîstin. Ya îctîmaê bi şeş saeto kim yek nomînê ne yek. Ev bibim îctîmaê me heftê tê şeş saet in. Sê ribî jinoyê wan berdon, sê ribî mêro jî êl bin derece xew kin. Îctîmaê dîro kes netê. Dibe xeyo tu mişkilo dikê. Kitabê pêrûz ser şebî yodî de nikê dibe şeş saeto sekinîn û îtîraf kirin. Rub'en nehar îtîraf kirin, rub'î din jî çi kirin? Navî Xwedê bilind kirin. Îkê îtîraf ke û ber şebî xwe bisekinê disekinê. Ne gotineke. Ne ez ê gî bêlim û birevim. Ez ê poşê herim muzahara destî xwe rakim. Sê ribî ê derê muzahara û mesîra me îhtîramî jê re. Tu çi tu wext didê tu li mê dikê ser çûnga tu dibê ya Reb ez û miletî xwe îtîraf dikin bi gunê xwe. Ka rabin em pê bisekinin. Qerarê xelasbînê milet ez û tu vo bisekinin û îtîraf kin. Mûsa sekinî û îtîraf kir. Yûsef sekinî û îtîraf kir. Yesûa el-Mesîh hat, got ya Reb la tehsub aleyhim hazî el-xetîye. Hirû, xaka me, birakê me. Tu ji Kobanê, ji Efrîn, ji Qamişlê, ji Dêrîkê, ji Hesekê, Ji Til Hasil, Til Eranê, tu serî kanî ye, ez nizanim tu ji ku derê hatî. Mûsa bi şe'b re got, Qîfû wenzurû. Xelasa Reb. Hurwanokî tu jî tu rehet bî, tu westî, Xudonê te, Xudonê min, birokê te, birokê min, xwişk û biroyê me niho li Kobanê û li Hesekê û li Qamişlê û li her cîkî di hîsarê de ne. Qîfû wenzurû xelasa Reb. Dibê bisekinin. Bes berî wê, berî em bisekinin, hoş xwe hebin kes ji xwe re bi te dikenê. Hoş xwe hebe kes te dixopînê. Hoş xwe hebe kitabê pêrûz bi me re dibê hoş xwe hebin kî tê û pêxembertiyê vir dike. Dibê enbiya decele kesîrûn. Hur wêjtê Şebî Yewdî Nehemya dibê îtîraf kir, îtîraf kir. Kî dibê erê Şebî min gunehkar e, gerek e îtîraf kim, gundî min, mentiqê min, destî xwe rake, destikî xwe rakano. Kibriya û pozbilindî hebî. Îtîmadê me li ser quwetê me û hêzê me bî. Hir û elmê dikim ya Reb em milet Kurd îtîraf dikin bi gunê xwe. Em tên pişê te û destî xwe roke xaka me birokê me bê ya Reb bi rast e ez ez muhtac îtîraf kim em muhtac îtîraf kim. Em muhtac li pişê te bisekinim bibim ya Reb me pir gunehî kir bi heqî hev. Me pir ewsan, pir ya Reb zebaih me qedimandin ji ewsano re. Ke miletî Kurd ya Reb wesen, wesenêd mu'teqedo, wesenêd edyano, wesenêd Tehezzub, percebîn di nav me de heye ya Reb. Kitêbê pîroz dibe weqef û mu'terîfîn. Her kesek îtîraf ke gundî te de ekîd wesen hene, di gundî te de zorat hene, di gundî te de nizam çi hene. Her kesek ji me eno bibe ya Reb Vê ewsen no ji mentiqê me roke, vê wesen no ji ji fikrê me roke, vê wesen no ji dilî me roke. Wesenin hene me kirine û bîne kevir û zinor ser heyatê di me. Hir û ewsenin hene ya Rab. Hir û em îtîraf dikin. Yimkin wesen pere ye, yimkin wesen sulta ye, yimkin wesenek heye ez nizanim çi di heyatê te de heye. Îbadet xerîb e. Her û ewsanin hene ya Rab di heyatê miletî me de em îtîraf dikin em dibên ya Rab em tên pîşê te îtîraf dikin em tên pîşê te îtîraf dikin tên pîşê te îtîraf dikin tu destî xwe dînê ser miletî me ya Rab çi ewsan hene hil bibin çi ewsan hene bişkin çi alîhe çi esnam hene bişkin ya Rab Bişkin, çi alîhe hene bişkin di nav miletî Kurd de. Çi ewsenin xerîb honî nav me bişkin. Çi kevirin honî nav fikrê me bişkin. Çi quwetê keviro û esnama û timsalo û mucessemeto bişkin. Her welmê dikim ya Rab, navî Yesû el-Mesîh, xelasbîn, xelasbîn, bi te îman kin ya Rab. Bi te îman kin ya Rab werin cem te. Bi te îman kin û bibînin te rêkê rastî ya Rab. Rêkê xelasbînê ne Rûsyayê û ne Emrîkayê û ne Tirkiyê. Rêkê xelasbînê ya Rab te hazir kir. In e'tereftum bi xetayakum fehuwe emîn we adil. In e'tereftum bi xetayakum. Em xetiyê xwe bibînin. Ya Reb hiro em mê dikin ke ke miletî Kurd ya Reb em gunehkor in bi heqî te. Me şûrê te şikond. Em îtîraf dikin bi heqî te. Me novî eşxasa pir bilind kir di mala de, novî eşxasa pir bilind kir di mentiqê xwe de. Hiro em mê dikin ya Reb novî te tenê bilind bibe. Novî te tenê bilind bibe. Heqî te tenê e'lan bibe. Hiro em mê dikin ya Rab vê xelasbîna, xelasbînek ecer ya Rab, xelasbînek ni bi quwetê te û hêzê te li çar parçe Kurdistan ya Rab em bibînin. Ya Rab wek Kurdê Îranê êşekê dibînin, wek ê me em dibînin, wek ya Rab Kurdê me di zindana de hene li Tirkiyê, li Îranê li her cîkê hiro ya Rab wê zîndana bişkin, quwetê wan bişkin, xelasbînê te ya Rab, xelasbînê te. Xelasbîn ya Rab xelasbîn. Em bibînin ya Rab ê hatine girêdan azad dibin. Em bibînin ya Rab heyatek ecer, heyatek ecer, heyatek nû ya Rab. Rihê pîroz destî xwe dîne ser miletî me ya Rab em mê dikin ya Rab. Hiro bi min re dibe û bi te re dibe dixwe em îtîraf kin ya Rab ez ê te me û heyatê me ê te ye. Ema el-an haza ma yaquluhu er-Rabb xaliquk ya Yaqub jabiluk ya Israil la tecza li'anni iftedaytuk da'awtuka biismika ente li. Ente lî her û wana kî bibe ya Rab wana ez zilmê dikim. Xeloswînê miletî Kurd hot bes êşek tê de hebî. Yesû el-Mesîh heta xeloswîn ji me re anî çû ser salîb. Salîb dî, êşek dî, mirin dî lê rûyê siyê rabî ji nav miriya. Hev îmanê me ye û hev baweriyê me ye. Hev îmanê me ye û hev baweriyê. Hev sêrûnê vê sêrûnê şevreşi, vê sêrûnê tirbê, vê sêrûnê êşekê, vê sêrûnê em celid dibin, vê sêrûnê em kuteko dixwin, vê sêrûna dûra vecînek ecer heye. Vecînek ecer heye, qiyamê heye. Ji eşxasê kê îman kin re qiyamê heye, vecînik heye, robînik heye. Ya Reb hiro em mê dikin. Bi vê îmanê ya Reb em tên em dibên niha miletî Kurd ê bawermend êşekê dibînê, fiqarebînê dibînê, tezibînê dibînê, nalînê dibînê lê li ser selîb dibê bavkê min li ezman wana av ke hevna nizanin çi dikin yimkên hewna dibên hevna mirin û em ji wan xelas bîn lê vecînik ni çêdibê. Vecînik ni, qiyamik ni nav miletî Kurd de çêdibe. Hiro elmê dikim ya Rab, vecînik li Kobanê, qiyamik li Kobanê, qiyamik li Qamişlê, li Efrîn, li her cîkî, her cîkî ya Rab her cîkî xelasbînik ni heye ji miletî Kurd re. Berê û noko û heta bi heta riyê rastî û ciyanê û heqiyê tu tenê yê Yesû el-Mesîh. Şebî Xwedê dibê. Şebî Xwedê dibê. Amîn. Tiştekî ne heye. Bes dûrê me her yekî ye. Her kesek tengê xwe ro, her kesek cî xwe. Her kesek.